ekrana Rojava TV û ji bernameya Nêrîn şeva we xweş be temaşevanên hêja. Qonaxa sêyemîn ji operasyona mirovî û ewlehiyê ya ku di 27 çileya borî de li kampa Holê hate destpêkirin ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn û QSD û bi serkêşiya YPJ îroj bi serkeftî bi dawî bû. Jina Êzidî ya ku bi navê Kovan Eydo Xorto ya ku neh salan di destê DAIŞ de hêsîr dima hate rizgarkirin. Her wiha gelek çek û cebilxane jî hatin desteserkirin. Di heman demê de 85 çete û serçete jî hatin girtin. Rola YPJ di vê operasyonê de çi ye? Her wiha xeteriya DAIŞ li ser herêmê çi qas e? Em vê mijarê bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Destpêkê em mêvanê xwe bidin nasîn. Mêvana me li stûdyo Cîhan Cîhan Hisên berpirsiyara Komîteya Têkiliyên Diplomasî a TEV-DEMê. Tu bi xêr hatiye. Sax bî hûn jî bi xêr hatin. Gelek spas. Û li ser Skype Dilovan Asmîn rojnamevan. Tu bi xêr hatiye. Û Zeyneb Efrîn Fermandara Hêzên Parastina Civakî HPC tu bi xêr hatiye. Sax bî spas. Belê birêz Dilovan em ê mijara xwe ji cem we dest pê bikin. Di 27 çileya borî de Hêzên Ewlekariya Hundirîn û QSD û bi serkêşiya YPJ dest bi qonaxa sêyemîn ya operasyona mirovî û ewlehiyê li kampa Holê dest pê kirin. Piştî deh rojan û bi xurtbûn ev qonax îroj bi dawî bû. YPJ rolek pir mezin di vê qonaxê de lîst. Giringiya vê pêngavê bi taybet vê demê de çi ye? Belê di destpêkê de dem baş bû û hemû temaşevan û bînerên Rojava TV ji xwe îro bi daxuyaniyeke ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hindîn qonaxa sêyemîn ji operasyona mirovî û ewlehî bi dawî bû di roja xwe ya zemîn de bi dawî bû qonaxa operasyona mirovî û ewlehî ya li kampa Holê. Ji xwe pêwîstiya ku ev operasyon hate lidarxistin pêwîstiyek hebû li ser esasê ku Di demên dawî de, di pêvajoyên dawî de li ser herêmên me êrişên dagirkeriya Tirk zêde bûn. Vê yekê jî hişt ku şaneyên DAIŞ'ê di nava kampê de cihê xwe digirin ku derfet bigirin ku hêzê hêzên me li beramberî van yekan mijûl dibe ku bikaribin ji vê yekê sûd werbigirin. Ji xwe ji xwe ev qonaxa sêyemîn ji operasyona mirovî û ewlehî jî bi pêşengtiya Yekîneyên Parastina Jin YPJ bû û bi qurdînekirina fermandarên wê pir bi awayekî aktîf û pir bi awayekî aktîf bi rê ve çû. Belê birêz Dilovan em werin em vegerin li cem we. Birêz Zeyneb beşa El Muhacirat beşa herî xeter di kampa Holê de ye îro. Ji ber ku jin û zarokên DAIŞ yên biyanî tê di jiyan dikin gelek ziyan di kampê de dane meşandin. Xeteriya jinê DAIŞ li ser kampa Holê îro çiqas heye? Belê rast e. Di serî de silav û rêz ji bo temaşevanên hêja. Niha ji bo hemleya ku hatiye destpêkirin bi pêşengtiya YPJ, Yekîneyên Parastina Jin, her wiha hêza hundirîn Asayîş li kêlekê wê qese de her sû hêzê ku bi hev re ev operasyon dest pê kirine di hundirê kampa Holê de beş bi beş ji xwe hat destgirtin. Niha rola ku em weke tevger dema ku em behsa girîngiya rêxistinbûyîna jin dikin, dema ku em behsê dikin îşte di asta cîhanê de jî hem di asta dîrokî de hem di asta civakî de jin esas bingehê civakê ye. Dema ku em bêjin îşte jin bingehê civakê ye, xeteriya ku îro jinên DAIŞ'ê yê ku bi zihniyeta Îslama siyasî têne perwerdekirin, her wiha li ser esasê ku DAIŞ carekî din zarokan perwerde bike, ew jî bi pêşengtiya jinê ku di hundirê kampa Holê de jiyan dikin, xeteriyekî pir mezin aslında ne tenê ji bo herêma me rû dide, di sereke di herêma me de xeteriya xwe rû dide, her wiha ji bo cîhanê tevahî jî xeteriyekî rû dide. Yek ji ber ku jin ji cewherê xwe tê derxistin, ev yekemîn rengê jin bi nêrînekî şaş li cîhanê tê naskirin. Di kêlekî wê xeteriya hinek kesayetên bi vî rengî ku bi hinek qanûnê bin navê îslama siyasî de hatine perwerdekirin, dixwazin di vê îslama siyasî ya ku hatiye ferdkirin de zarokan bi vî rengî bi rêka jinê perwerde bikin, di hundirê malê de, di hundirê. Jiyana ku di hundirê kampê de jiyan dikin û bi wî rengî jî belav bikin. Aslında yek ji wê siyasetê ye ku dixwazin rola jin yan jî kesayeta jin hinek li gorî berjewendiyê xwe bidin şixulandin, bi kar bînin. Ji ber wê xeteriya mezin jî vir dest pê dike. Yek reşkirina rola jin di jiyanê de, duyemîn jin ji cewherê xwe derxistin. Li kêlekî wê bi rêya jinê bikaribin di nava civakê de di vê zihniyetê de israr bikin, bikaribin zaroka zarokê ku tabî jin wan perwerde dike li ser esasê zihniyeta DAIŞ werin perwerdekirin. Ji ber wê jî di dîrokê de ev hatiye tesbîtkirin. Dema ku di civakê de taybetmendiyê jin çi be, rola ku jin di nava civakê de bi kar tîne ew rol çi be, bandoriya wê herî mezin e. Ji ber wê jî jinên DAIŞ'ê ku niha di hundirê holê de jiyan dikin, kampa holê de, bi taybet beşa ku ew kesayeta re ji derveyî welat in, cinsiyeta wan ji derveyî welat e, xeteriyekî pir mezin rû dide. Ji ber ku ew zarokê ku mezin dikin, perwerde dikin, di zaroktiyê de li gorî zihniyeta DAIŞ tên perwerdekirin. Ji ber wê jî xeteriyekî herî mezin ku bi vê zihniyete dewam bike û tê de israr bike. Ji ber wê pêwîstiya ku bi vê hemlê hate dîtin ku em bikaribin rola jin ya esasî yan jî cewherê jin bi pêşengtiya YPJ ku jin cewherê wê çawa tê jiyankirin ji bo ku em bikaribin pêşî hinek xeteriya bigirin û em bikaribin rengê jinê rast cewherê jinê di hundirê kampê de bidin diyarkirin jî ji ber wê xeteriyekî pir mezin e destpêkê ji bo herêma me her wiha ji bo cîhanê tevahî jî Eger ev zihniyet were belavkirin, lazim e pêşiyê bê girtin. Belê. Belê birêz Cîhan, ji xwe birêz Zeynep jî hinekî nirxand li ser xeteriya DAIŞ di holê de. Niha em werin herêmên dagirkirî de li Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê heman zihniyet, heman kiryar tên meşandin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê çeteyên wê ve jî. Di dema dawî de ji xwe li Efrînê jinek din jî hat revandin ji bilî Destdirêjiya ku li ser jinan tê meşandin him jî revandin him tecawizkirin hîna li Efrînê pir e jî bi taybet li Efrînê di herêmên dagirkirî de bi taybet li Efrînê niha em bêjin heya çi radeyê jin li herêmê di herêmên dagirkirî de di bin xeteriyê de jiyan dikin. Em jî bi xêrhatina mîvana dixwe dikin û temaşvanên me û hêca. Rast e yanî em di sêrî de şehîd dixwe em bi tevahî em bejnê xwe li hember wana ditewînin. Bi taybet şehîdê di gul vê dawiyê şehîd ketine her du çar hevalid me ê ku şehîd ketine. Yê din jî bi rastî ro salvegera erdhejê ye. Erdhejê ku bûye di hundir mantiqe belkî pir mantiqe pê tesîr bûn lê mantiqe herî pê tesîr bûya bandor li ser hebû zêde em bên wek Meraş wek Hatay û bi taybet di hundir Efrînê de Cindirês navçeya Cindirêsê em wana hemiyan bê bîr tînin û bejnê xwe jî li hember hemiya ditewînin. Bi rastî dîroka me re binêrê, dîrokê gela pir êş ronin êş hene û ronin xemgînî, ronin şahiyê hene lê ti sedikê ê me mihê bi taybet mihê şibatê êşin me tê de pir in. Yanî êşê me tê de giran in û pir in lê di erdhejê gubûyî de hîn û hîn zêdetir bû. Xeteriyê li ser jinê sati di nav em bên bajar û der diguhatine dagirkerên li ser jinê zêde ye. Sati yekî şibatê Dîsa selvegera şehadata heval Barîn bû, Barîn Kobanê ê ku di hundir Efrînê de dîsa şehîd ketî. Çeteyên Tirkiyê, çeteyên dewleta dagirker Tirkiyê sati piştî ku girtine temsîl bi cesedê wê çêkirine daxistibûn li ser ekrana yanî wek şikandin ji hêzê jin re, ji îrada jin re dixwazin bo tûnî bin jinê ku di hundir mala de, jinê ku bê îrade, jinê ku bûyî hêz. Ti sedkî bi taybet di nav şoreşa me de bû xwedî hêz, bû xwedî îrade, bû xwedî rêxistin, bû xwedî artêş. Ji ber wê ve yanî dixwazin di nav va em bên bajar di guhatine dagerkirin bi taybet Efrîn ji ber ku jina Efrînê bi rastî ev rastiyeke yanî bila hemû bibîsin kanîbû xwe îsbat bikira. Yanî di 58 roja berxwedanê Efrînê de jinê kanî xwe îsbat bikira. Bi rastî em rojekê li qada bûn, em rojekê jî li ser şehîda bûn, rojekê jî di nav xwarin û tiştî ku pêwîstiyê ku were temînkirin ji hêzê re. Me ba tûnî roj di xwe derbas dikirin. Berxwedanîk pir mezin wê dihat nîşan. Berxwedanîk pir mezin yanî ku were yazîkirin bi rastî destanê were niyazîkirin. Yanî teqrîben du heyv, du heyv her roj berxwedanî bû. Ji ber wê va sedkî êrişin ku dibên em bên jin tê hedefgirtin li ser jinê ye bi taybet. Dixwazin me got wê îradê wê jinê were şikandin. Ji ber ku jin î ku mehfeze li ser ziman, li ser çand, li ser adet bikê, li ser kultura xwe bikê jin e. Ji ber wê va jin tê hedefgirtin. Me got jî yanî heta di vê fetrê dawiyê de jî we dî jî yanî li ser ekrana jî bela bû jin di hundir Efrînê de bi taybet hîn tê tecawizkirin, em bên dest avêtin ji jinê re heye, bi dehan zîndan hatin çêkirin ji bo jin heye, di hundir zîndana de dîsa îqtîsab û destdirêjiyê li ser jinê tê kirin. Yanî heta di vê fetrê dawiyê de hîsarê guhey, dorpêçkirinê guhey em bên li ser Heleb, li ser Şehba dîsa li ser jinê ye. Ji ber ku jin ê ku civakê, ê ku malbatê bi rê ve dibê jin e. Ji ber wê ve dîsa dixwazin wê jinê lê were şikandin. Lê dîsa em dibên rixmî astengiyê li ser jinê, rixmî yanê jiyanê ku derbas dike jiyanek pir em bên bi êş e, bi elem e, astengî tê de hene. Lê dîsa berxwe didê. Berxwe didê nêzîk em bên Efrînê rûniştî, her wiha ne bes Efrînê em bên dever dijî ê ku hatine dagerkirin lezel hîn jin berxwe didê. Berxwe didê bi hêviyê vegera çand, gund, em bên darê zeytûnê, gundê xwe, bajarê xwe, malê xwe, çandê xwe li ser wê esasî hiro berxwe didê û dewambûna jiyana xwe dike li ser erê hûn jî zanin yanê meselê Şehba û hîsarê li ser Şehba, sermê li ser Şehba, tevzandina jiyanê di hundir Şehba de yanî jiyanek pir bi êş e bi rastî lê li ser esasê vegerê, li ser esasê xewna xwe ê ku li ser rûbirû li ser jiyan dike bi demeka nêzîk biftilê Efrînê lê her tiştî jî damîş dibe yanî tehmûl dike. Ji ser wê esasî jin tê girtin. Hedef girtin yanê ne bes di Efrînê de jina Kurd di her deverekê de xwe îsbat kir. Ji ber wê ve jî me got jin tê hedefgirtin li ku derê bû. Heta komkujî ku bi heqê jinê hatî kirin. Yanî jina qutsal, jina xwedawend hir û tisê dikî çi astengî û çi mumaresenî qirêj li ser jinê tên meşandin. Me got komkujî li ser jinê hatî meşandin çi di hundir Cezîra Botan dibê, Çi di hundir Fransa de bê, di komkujî bi heqî jin in, em bên şerker, jin in xwedawend hatin kirin tiştekî ne hindik e. Lê dîsa li hember wa tiştî yanî jin ber xwe didê. Ber xwe didê û dibê ez heme û ez ê hebim û her tim jî ez ê hebim. Bo tûnî xwe bi rêxistin jî dike, xwedî perwerde ye, xwedî rêxistin e me got. Li ser wî esasî komployê ku li ser jinê tên meşandin, Kanê bi wê berxwedaniyê xwe, bi wê rêxistinê xwe her tiştî jî hilweşînê, bitevzînê. Heve li ser vî esasî hiro jin berxwe didê. Jin maye û berxwe didê di her deverkê de, heta di hundir Efrînê de mayînê jinê bi xwe berxwedanî ye. Berxwedaniya duyemîn e ji berxwedaniyê jinê ê ku destpêkê berxwedayî û heta niha berxwe didê, bi rastî em silav dikin. Li ku derê bê ser jin berxwe didê em silav dikin wê jinê. Jinê tekoşer, Jinê li ser esasê civak, li ser esasê şerê gelê şoreşgerî berxwe didê, satibwetunî jî wê bi ser kevê û berxwe didê heta rê hûr. Belê, em vegerin cem we birêz Cîhan. Belê birêz Dilovan, YPJ lehengiyeke pir mezin di vê di qonaxa sêyemîn di vê ji vê operasyonê de meşandin. Jinek Êzîdî, jinek ciwan hate rizgarkirin, jina ku bi navê Kovan Îdo Xorto hat rizgarkirin ya ku neh salan di bin destê DAIŞ de îşkence li ser hat meşandin. Her wiha gelek çek û cebilxane jî hatin desteserkirin. Wek me anî ziman jî 85 çete û serçete jî hatin girtin. Rola YPJ di serkeftina vê operasyonê de hûn çawa dinirxînin? Ji xwe wekî ku me di destpêkê de me pêşengtiya YPJ'ê anîte ser ziman, carekê din ê di rizgarkirina keça ciwan ya bi navê Kovan ya bi navê Kovan de pêşengtiya wê diyar kir ku ev neh sal in esîrê di destê DAIŞ'ê de jî bi pêşengtiya û çalakiyekê taybet ji aliyê Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê ve hat rizgarkirin. Ji xwe dîroka dîroka destpêka avabûna Yekîneyên Parastina Jin de YPJ'ê de her tim serkeftin û pêşengtî bûye. Yek ji armancên vê yekîniyê ye. Li ser vî esasê jî keça ciwan ya bi navê Kovan hate rizgarkirin û di heman demê de jî çek û cebirxaneyên ku di nava vê kampê de hatine desteserkirine, ew diyar dike ku xetereyeke mezin ku di nava vê kampê de heyî ji ber ku ew çek û cebirxaneyên ku hatiye desteserkirine yanî Hazretî û amadekariyên êrîşên mezin diyar dike ku di nava kampê de û hem û di heman demê de li derdora kampê de. Ev yeka wê xeteriyê jî diyar dike û rizgarkirina keça bi navê Kovan jî pêşengtiya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, diyar dike carekê din. Belê. Belê birêz Zeyneb xeteriya DAIŞ ne tenê li ser kampa Holê heye, xeteriya şaneyên razayên li ser seranserê Bakur Rojhilatê Sûriyê îro heye. Di dehê Hezîrana 2023 de Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihand ku wê dest bi darizandina DAIŞ bike, lê heya niha ev gav neketiye pratîkê de. Çiqas pêwistî bi vê pêngavê îro jî heye û çima dewletên cîhanî jî hemwelatiyên xwe nagirin? Belê rast e. Niha di eslinde destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê de heyanî roja îro de her sîstema kapîtalîzmê, sîstema desthilatdarî xwestiye hinek rêbazên astengiyê, rêbazên êrîşên cûr be cûr ji bo şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê pêş bixîne. Tabî herî dawiyê di destpêkirina şerê Kobaniyê de Her wiha şerê Efrînê, şerê Serêkaniyê, Girê Spî, carekî din li Hesekê hepsa Xiwêran zindîkirina DAIŞ'ê, her wiha di kampa Holê de xeleyên DAIŞ'ê rêxistin kirin, alîkarî dayîna DAIŞ'ê de ev xeteriyekî aslinde li ser cîhanê dide meşandin. Ya ku nahêle ev xeterî di nava cîhanê de belav bibe yek jî hêzên Qesedê ne û her wiha YPG ye. Yanê bi giştî şoreşa me Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Niha ji bo darizandina gav avêtina ku ji bo ev DAIŞ'ê ku niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê di hundirê kampê de, di hundirê zîndanan de bi giştî xeleyên DAIŞ'ê ku hatine girtin ji bo damezrandina vana gavekî herî girîng e. Ema dewletên navnetewî ew kesên ku Kesên di hundirê kampê de jiyan dikin, dewletê ku li wan nabin xwedî de, naxwazin ew werin darizandin, naxwazin vegerînin welatê xwe, ji ber ku dizanin ev weke xeteriyekî li ser cîhanê bi giştî ye. Ji ber wê jî lazim e dewletên navnetewî, mafên mirovan Ev gav zû bê avêtin ji ber ku ne tenê li ser şoreşa me xeterî ye, li ser cîhanê bi giştî xeterî ye, li ser mirovahiyê xeteriyekî rû bi rû dide. Ya ku nahêle ev xeterî belav bibe jî, ya ku nahêle ev êrîşên zihniyetekî ku bin navê hinek îşte siyasetên îslamî de tê meşandin, yê ku nahêle ev belav bibe jî yek jê Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG ye. Ji ber wê ev gav lazim e bi lez bê avêtin. Her wiha ji bo kesên ku welatiyê wan kampa Holê de ne, di nava DAIŞ de cih girtine, lazim e li wan ew radestî wan dewleta bin, ew dewlet li gorî wê tevbigerin. Ji ber ku DAIŞ niha di sedsala 21emî de ya ku em derbasê bûnê de jî eger pêşiya DAIŞ neyê girtin de bi pêşengtiya ku Qesedê û YPJ niha dike, eger pêşiya DAIŞ'ê neyê girtin zaten xwe belav dike. Yanî ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê heye, ya ku zaten hêjmarekî mezin pêşiya wan hatiye girtin, ew hatine desteserkirin. Yek ji hêjmarekî mezin niha di nava destê wek Bakur Rojhilatê Sûriyê de ye. Ji ber wê jî xeteriya ku DAIŞ ji bo cîhanê rû dide, dixwaze aslinde mirovahiyê xelas bike. Her wiha li kêlekî wê dixwaze civakbûyînê ji ortê rabike. Ev xeteriyên ku exlaqê civakê bixe xeteriyê de, li cihê wê şidetê, tunekirinê, qetilkirinê, bi taybet li ser jinê hinek tişt feridkirin, kuştina jinê helalkirin, dixwaze van tişta hêdî hêdî li cîhanê belav bike. Ev jî tabî bi piştgirtiya Erdogan pêş dikeve. Erdogan dixwaze vê siyasetê berfireh bike. Dewleta Tirkiye faşîst dixwaze van kesayetana daha xurtir bike, piştgirî dide. Ji ber wê jî her kes li hemberî vê yekê Ruxmî ku her kes dewletên navnetewî jî mafên mirovaniyê navnetewî jî dizanin ku ev xeteriyekî ji bo cîhanê giştî ye. Ruxmî wê jî her kes bêdeng dimîne. Her kes erkê xwe pêk nayîne ji bo ku çareseriyekî yan jî pêşiya vê xeteriyê bê girtin. Erdogan zaten karê xwe dike yanî xebatê xwe di vî milî de dide meşandin ku cîhanê xeteriyan re rû bi rû bihêle. Ji ber wê him di Efrînê de him Serê Kaniyê Girê Spî û her wiha dixwaze hinek şaneyan di nava Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî bi rêxistin bike. Tabî ev şaneyê ku dixwaze rêxistin bike li pêşiya wan tê girtin. Yanî hêza yekemîn ya ku li hemberî DAIŞ'ê dikare şer bike û dikare li hemberî DAIŞ'ê bisekine û li hember xeteriya wê li bisekine nehêlbe ku belav bibe Sûriye Hêzên Sûriye Demokratîk û YPJ ye. Lazim e ev gav ji aliyê dewletê navnetewî ve jî bê avêtin ku ev rêbazê ku ji bo DAIŞ'ê ku niha li kampa Holê jiyan dikin di zîndanan de jiyan dikin gavekî bilez were avêtin ku çareseriyek pê re bê dîtin û li gorî wê her kes welatiyên xwe ku di hundirê kampê de di nava DAIŞ de bigire nava welatê xwe û li gorî wê dadgehekî bê lidarxistin. Belê em werin cem we birêz Zeynep. Belê birêz Cîhan bêguman DAIŞ xeteriyeke pir mezin li ser herêmê wek wek xeteriyeke pir mezin li ser herêmê heye. Birêz Zeynep jî ev yek nirxand. Niha erka civaka navnetewî îro çi ye da ku vê xeteriyê li ser seranserê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bidin rawestandin? Rast e yanî heger gibkarî xwe rabin sate hedekî ji her tiştî re were dînandin. Yanî hûn bi xwe jî zanin banga me hîn di hundir Efrînê de me çiqa ban diger. Yanî semtekî bêdengîk ji alemê re heye bi rastî. Yanî pir hemlen heştaxê dest pê bûne ji bo em bên azadiya fîzîkî ya seroketiyê, em bên çareseriya doza kurdî a siyasî lê heta naka tu dibînî belkî civak civakid alemê erê tev lê dibin lê wek dewlet hîn jê dûr in. Çima tabî yanî Masalihên dewleta hene. Masalihên dewleta hene, maslahetê xwe bi Tirkiyeyê re hene heta ku bêdengiya alemê tê kirin. Ev rastiyek e yanî heta em bên esîtene 20, 21 jî xelas bû li ser esasê çareserîkê hedekî ji va êrişan re dînin, aloziyê re çareser bikin. Lê tu sedikî heta naka bilekis yanî hîn sîraê ku di hundir mentiqê de û Rojhilata Navîn, di hundir Sûriyê de hergî çû zêde bû. Li ser wê esasî yanî meselê DAIŞ tiştekî em bên çêkiriye. Ne DAIŞ ji xwe berê derketin û ji ebes derketin û di nav ketin di nav mantiqê ê ku çêkirî ew bi xwe ne. Ew bi xwe ne çêkirin vanê di mafya û ê di nav hepsa û zîndana de li cem wana çêkirin hazir kirin û berdan di nav mantiqê. Ew kanin bikişînin û kanin berdin jî. Ji ber wê ve tedî malbatê ê ku di hundir holê de yanî jiyan dikin Piranî malbatê di wan e. Yanî ji ber wê ve heger bi erkê xwe rabin wê kanibin çareserîkê û aloziyê ku hey çareser jî bikin. Jê re çareserîkê jî dînin. Lê ji ber me ku mesalhê di xwe hene hir û heta naka em bên DAIŞ di çiqa şer dikî tu ne nabin ji ber ku ji nû ve her tim xele yanî nuh yanî vanê vê re dibên ê xewkirî şanit xewkirî her tim Aslan şerî Tirkiyê îg û êrişî Tirkiyê vê dawiyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwazê careke din ev rih pêwîne jiyan bibin careke din di hundir em bên mentiqê de rih pêwîne careke din em bên vê xeleyê xewkirî dîsa tevgerekê bikê û bidê û kanibin dîsa yanî tiştê xerab di nav mentiqê de jî bikin. Sati di nav ewê de vê kampê hol de yanî ê ku serkêşiyê wa tiştî dikir, ê kanî tiştê xerab hazirtiyê ku dikirinê va xeleyê di neimê, ê ku hazir dikirin kanibin hîn li derva di nav mentiqê de tesîrkî bikin, emeliyatna bikin, muxetatatna bikin. Lê di vê emeliyê ku hatî kirin vê hemlê em bên ê mirovahiyê, ê aramiyê hîşt Gi va muxetatid ku hazir dikînin werê hilweşandin. Belê. Ev hedef jê hev bû. Yanî rast e di hundir kampê de em nabên gî malbatê DAIŞ in. Lê Iraqî jî hene, malbatê de Iraqî hene, ê jî Sûriyê em bên derketine, di wê derê de bi cih bûne hene. Lê piranî ji wana ne. Bi taybet divê em bên qismî guhey dibê qimsî qismî 50 ye ê muhecîrat in. Di wê derê de kanîn yanî tişt nîne ava bikin, îsa ti tamşîtê guhatî kirin kanîbûn pir tijî bi dest xwe ve wînin mexabiin, bin erd in, em bên sîleh in, zexîre ne, muiddet in, elgam in. Kanîbûn pir tişt tê de bi cih bikirana bi dest xwe ve jî barîna bi dihan jî sata hatin kuştin, hatin cezakirin. Ev heta zarokê ku mezin dibê li ser li ser wê mebdeî li ser wa aqilî hîn mezin dikin û kanibin bo tunî jî perwerde bikin di nav civakê de berdin. Lê vê hemlê hîşt yanî hedik jê re were dînandin. Hilweşînê muxetatê ku hatî dînandin kanîbûn jê re çareserîk bidîna yanî bi va cezeyê ku hatî kirin di hundir kampa Holê de. Yê din bi rastî yanî me ra gibalê xwe pê dê Em bên DAIŞ di pir dera de mekanî şer bikira. Bi taybet jinê di hundir YPJ de kanî dîsa rolek xwe mezin bilîsta di va şerî de. Ji ber wê ve me got jin tê hedefgirtin. Fe tu çiqa bikê ev rastiyek e yanî. Em bên DAIŞ tu ne bibê tu ne nabê lê ji ber wê ve jî em ê kar û xebat û tekoşîn bikin heyanî werin dawîkirin. Sati em bên êrişê di guhatine kirin di vê dawiyê de Piştî meselê muhasebe û mehkemê wan hat dîndin, Tirkiyê şerê xwe mezin kir li ser em bên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, qutkirina avê, qutkirina kehrebê, em bên binyê tehtiyê ê bingeh ê ku civak wek pêdîviyên civakê pê tên temînkirin, kanîbû li wa tişta gî xista lê dîsa em dibên bi tekoşîn, bi berxwedanî, Sati dixwast di va êrişa de ku civakê jî belav bikê, civakê boş bikê, em bên tehcîrik werê çêkirin, koçberik werê çêkirin, lê hiro dise dikî bi rastî ev rastiyek e yanî hiro milet ber xwe didê. Ev jî bêlî ye di meşê digot tên kirin, em bên şehîdê digot tên oxir kirin, bi hezara bi hezara hiro milet tev lê dibê. Ev jî bersivek herî mezin e ji dewleta Tirkiyê a dagirker ê ku dixwazê bin erd û ser erdê em bên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku şer bikê bi dest xwe ve bînê. Lê rast e berxwedaniyê milet tê, rast e berxwedaniyê civakê tê, bi taybet jî a jin tê. Ji ber wê ve şer tê kirin û sate bi taybet hîn em bên şerî ku li ser mantiqê zêde bû di dew didî duwazdî 12 de Piştî ku hev peymana civakî ku derketî êriş zêde bûn, kongra Mesedê hat avakirin, êriş zêde bûn. Her wiha her ê ku tu gavikê berve em bê serkeftinê tu çe dikê, tu se dikî li hemberê şer zêde dibe. Yanî sote va tiştî ku dibê milet xwe bi xwe hiro xwe bi rê ve dibê, kanî xwe perwerde bikira. Ev cara yekem e ê ku civak xwe bi rê ve dibê ev. Taban tiştî ku dewleta Tirkiyê tehmûl nedikir, li kêfa dewletê Tirkiyê nedat, ji ber wê ve jî yanî me zanî wê şerê bibê, êrişê çê bibin, xêr e tu tiştkî serkeftî tu çê dikî. Va tiştî serkeftî jî sati me got qolay qolay nehat, bi xwîna bi hezara şehîda hat. Hiro yanî milet heta dawiyê wek dibênî pê girtiye û kanibê bi berxwedaniya xwe, bi tekoşîna xwe mehfeze û û parastina va tiştî serkeftî î ku bi dest xwe ve aniye li ser mehfeze bikê û kanibê hîn û hin jî tiştî serkeftî jî demê pêş wê bikê. Belê em werin cem we birêz Cîhan. Belê birêz Dilovan parastin û xwedî derketina li jinan taybetmendiyên civaka xwezayî yan jî taybetmendiyên jinê ne. Em îro dibînin YPJ vê yekê dide meşandin lê tirsî wê DAIŞ tirsî wê dike jinên DAIŞ tirsî vêna dike. Îro YPJ çiqas temsîla jina xwedewend dike em dikarin bêjin jî sîstemên desthilatdar çiqas jin ji rastiya wê dûr xistiye. Belê ji xwe ez destpêkê dixwazim xalekê di çarçoveya xeteriya DAIŞ bînim ser ziman ku li gorî li gorî operasyona ku bi awayekî yekser me şopandiye tiştên di nava vê kampê û belgeyên ku di nava vê kampê de hatine dîtin ew diyar dike ku hişmendiya DAIŞ fikra DAIŞ ya tundrey di nava vê kampê de hîn dewam dike ji ber ku zarokên ku ji aliyê Jinên DAIŞî, malbatên DAIŞî ve têne perwerdekirin, ew dibina parêzvanên vê fikrê, parêzvanên vê fikra. ku bikaribin vê fikra ku bikaribin dewamiya xwe ya DAIŞ dewam bikin û ev yeka jî xeteriyeke pir mezin li ser herêmên me û di heman demê de li ser cîhanê jî heye ji ber ku ev nifşê ku di nava vê kampê de radibe wê ji DAIŞ û çeteyên wê re bibin berdewamiya wan e. Û di çarçoveya pirsa ku we pirsiyê jî ji xwe jin her tim bi rihê xwe yî berpirsyar û xwezayî ve tê nasîn û ev yeka jî di destpêkirina şoreşa Rojava ve dest pê bûye. Ji xwe şoreşa Rojava bi şoreşa jinê ve tê nasîn ji ber ku şoreşa Rojava her tim bi pêşengtiya jin bi pêşengtiya jin gihîşte van rojan, bi pêşengên jin navê xwe li dîrokê xistiye. Ji xwe ev yeka jî vê di demên Ji xwe ev yeka jî di rojên îro de jî diyar dike ku jin her çendî ji ji cinsê xwe re dibe parêzvan, her çendî li kêleka xwe cinsê xwe diparêze. Ji xwe di vê operasyonê de jî vê yekê diyar kir ku bi rizgarkirina wê keça Êzîdî jî carekê din jinê mohra xwe li dîrokê xist, bi taybet jî Yekîneyên Parastina Jin mohra xwe li dîrokê xistin carekê din ku ev keça ciwan ji Çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin. Belê. Belê birêz Zeyneb em dixwazin li ser vê xalê hinkî rawistin. Jinên DAIŞ çiqas bîrdoziya DAIŞ belav dike û him belav dike him jî pêş dixe di riya zarokan de. Wekî din jî em dixwazin bipirsin çi tedbîr hene ku em va jinan ji vê riyê vegerînin li gorî nêrîna we? Belê rast e. Niha ji bo jinên DAIŞ'ê yê ku bîrdoziya DAIŞ belav dikin, niha ji xwe her kes rastiya DAIŞ tê naskirin di nava cîhanê de. Bi taybet em wek Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê zihniyeta DAIŞ, têgihîştina ku DAIŞ dixwaze civakekî çawa ava bike, ev tecrûbê ku ji xwe xalê berî vê jî hat ziman Aliyê Efrînê û Serêkaniyê Girê Spî de tecrûbê ku li wir li ser civakê dide ferzkirin. Niha ji bo bîrdoziya ku jinê DAIŞ'ê belav dikin di nava civakê de yan jî dixwazin bi riya jin belav bikin. Niha yekemîn belkî hin cara Hinek hevdîtin bi jinê DAIŞ'î re tên çêkirin. Yek ew tirsa ku DAIŞ di nava jin de daye avakirin him bi riya işte îslama siyasî ku eger ew tu gorî van şertên heyî jiyan neke hinek îşkenceyên cûr be cûr li ser jinê tê pêkanîn. Ji xwe di operasyonê de jî hat dîtin nefeq yan jî binerdê ku hatibûn çêkirin taybet ji bo îşkencekirina kesan. Her wiha bi taybet ji bo jinê derbasdar e. Niha ji ber wê jî jinên DAIŞ'ê yek ji ber ku li gorî wê zihniyetê hatine mezinkirin ya dîtirê bi qeyd û zincîra hatine girtin ku mecbûr in van bîrdoziyê pêk bînin, mecbûr in vê zihniyetê di nava zarokan de, di nava civakê de pêk bînin. Êdî ew jinên DAIŞ'î yên heyî vê zihniyetê yan jî vê bîrdoziyê tiştekî rewa dibînin. Tiştekî ku ji aliyê Xweda ve hatiye ferzkirin dibînin. Ji ber ku zanabûyîna jinê yan jî fikira jina heyî de hatiye kilîtkirin, kes nikare jinê ku di bin sîwana DAIŞ'ê de jiyan dikin, nikare ji wê miftê zêdetir nêrînekî cuda bide yan jî jiyanekî ji wê cudatir bixwaze. Yanî di cil û bergê jin de bigire heyanî jiyana wê, heyanî axaftina wê, hemû rêbazê ku bi ser jin dana ferzkirin bi vê bîrdoziyê dixwazin daha berfirehtir bikin. Ji ber wê jî niha eger em tenê weke jin em bêjin ji te jinên DAIŞ'î, jinê DAIŞ'î jî mesela pir kes em rastî wan tên yan jî hevdîtin bi wan re hatiye çêkirin ku poşman in esinde ku Ema rêbazekî wan î din î dîtirê ku ew tirsa ku DAIŞ bi wan daye avakirin, îşte li pêşiya civakê kom dikin, însanekî digirin îşkence dikin. Dixwazin ev bîrdozî li her derê belav bibe. Li pêşiya fikra ku hînî kes bixwazin xwe ji vê bîrdoziyê rizgar bikin jî dev ji vê bîrdoziyê berdin, bi jiyanekî normal, jiyanekî civakî re jiyan bikin jî ev li pêşiya wê bi carekî hatiye girtin. Ji ber wê xeteriya ku niha DAIŞ li ser wê esasê nifşekî nû dixwaze ava bike di hundirê kampê de bi perwerdekirina zarokan. Ji ber wê qanûnê jin hatine diyarkirin di hundirê kampê de yan jî bi taybet bîrdoziya ku DAIŞ daye ferdkirin jinê re hemû qanûn dane diyarkirin û jin li gorî wê jiyan dike û êdî li ji bo jina DAIŞ'î bûye tiştekî rewa, bûye tiştekî herî rast. Êdî ew jî ew zihniyeta heyî di kesayeta jinê DAIŞ'î de jî hatiye rûnişkandin. Ku îde zarokê me lazim e bi vî rengî perwerde bibin, zarokê me lazim e bi vî rengî werin mezinkirin, zarokê me lazim e li gorî zêhniyeta DAIŞ bên mezinkirin, bikaribin hinek tolê xwe re bikin, bikaribin hinek hesab bixwazin. Yanî hên xeyalên tiştên bi vî rengî jî dikin. Ji ber wê pirsa ku berî girêdayî pirsa berî ku te pirs kiribû, ji ber wê jî dadgehekî cîhanî ji bo kesên DAIŞ'î gavekî dîrokî lazim e pir bi lez were avêtin. Ji ber ku niha jinên DAIŞ'î û DAIŞ bi xwe jî dixwazin nifşekî bi vî rengî bi bîrdoziyekî DAIŞ'ê nû, bi xeteriyekî nû ji bo cîhanê bidin avakirin. Ev bîrdoziya ku niha jin li ser tê perwerdekirin, bîrdoziyekî hatiye çêkirin, hatiye li gorî kesayeta yan jî li gorî berjewendiyên dewleta hatiye hazirkirin û li ser van kesa hatine perwerdekirin û dixwazin vê bîrdoziyê berfireh bikin. Ji ber wê Jinên DAIŞ'î ku di nava kampê de jiyan dikin, dema ku em behsa kesayeta wan dikin, dema ku em behsa işte bîrdoziya ku nava zarokan de didina avakirin zarokan li gorî wê perwerde dikin, bîrdoziyekî xeterî ye hem ji bo jinan hem ji bo civakê û hem ji bo cîhanê bi giştî jî. Belê. Belê birêz Cîhan hûn wek tev de wek komîteya têkiliyan ê tev demê heya niha çi kar û xebatê we hene yan jî çi projeyên we hene di vî derbarî de yan têkiliyên we ji bo vê mijarê heye yanî ji bo mijara xeteriya DAIŞ û mijara derzandinê? Têkilî her tim hene yanî bi taybetî diplomasî tev bajaran alemê û tev em bên bajar di îgo DAIŞ yanî xwedî li endamit xwe li merit xwe derkevin li mirovit xwe derkevin wek DAIŞ îgo di hin ro di kampê holê de jiyan dikin xwedî lê derkevin kanibin bibin zati têkilî bi wana re hene her wextekê jî yanî hinek malbat tên teslîm dibin dewletin xwe yanî teslîm dibin. Yê din nîqaş û hîwar dîsa her tim heye bi her kesî re ê ku kanibê bi rastî xizmet em bên gor bangit ku tên kirin xizmet projak me heye xizmet vê em bên karî xwe di xizmet vê projê kevê em bên proja me netewa demokratîk e biratiya gelan e nîzamê me demokratîk e li ser esasê yanî dîsa ku milet xwe bi xwe xwe bi rêva bibê kanê xwe îsbat bike ji ber ku diplomasiya bi rastî î ku heta naka tê meşandin diplomasîk yek teref e ê dewleta ye ne ê civakê ye ji ber ku karî wana î ku tê meşandin dikeve xizmet dewleta di jor de dimînê ama civak dîsa di jêr de dûrî her tiştî ye ji ber wê ve yanî hir û diplomasiyê ku em dikin diplomasîk civakî ye. Ku têkeve xizmet civakê, tiştî pêwistiyê civakê ku çi heye, em bên yekîtî ye, em bên wekhevî ye, edalet e, biratiya gelan e, gi çi ye se dikevê xizmet va tiştî. Li ser wê esasê jî têkilîn hene, ne tune ne. Lê em bi hêvî ne demê pêş bi rastî va girtiyên ê guhir û di hundir kampa holê de bajarit xwe, welatiyên xwe lê derkevin û kanibin jî bi ci bikin. Lê dîsa jî banga me ji hemû kesî re heye gi alem ji bêdengiyê xwe derkevê. Dextekî bi ser dewletê Tirkiyê din, di alê diplomasî de bi taybet, kanibin eleqetin xwe jê xwe dikin ê guhir û rast e piştgiriyê ji Kurdan re dikin, civaka Kurd dikin, bila di alî diplomasî de dextekî bi ser dewleta Tirkiyê din, dewleta Tirkiyê ji mehafilin diwelî bi dûr kevê, bi dûr xînin. Ji ber ku tiştê ku dikê yanî hir û tiştekî bêexlaq e. Êrişit ku dikê dûrî exlaqê ne, dûrî mirovahiyê ne. Hiro em dibên wek bunyê tehtiyê tê hedef girtin. Hiro bi hezara însan bê kehrebe ye, bê av e, bê nan e. Em bên dûrî pêdîviyên ku civak bi hacetê dûrî wana ye. Ji ber ku dixwazê me ku civakê ji xwe re hedef bigirê. Di hêlê eskerî de nikanî, em bên di hêlê bunyê tehtiyê ku çi ye se nikanî, milet civak girêdayî ye bi warê xwe, bi cih warê xwe. Warê xwe ji ber wê ve dixwaze wê bingeha ê ê bin wek dibên el elbûniyê tehtiyê kanibe xera bike, bajara vala bike, guhertinkî demografî dîsa çêbike, çawa hiro di hundir Efrîn de û bajar gotina dagirkirin dike, dixwaze di vî alî de jî bike. Lê dîsa banga me ji hemû kesî re heye, ji civaka me re jî heye. Hiro em girtiyê axa xwe bin, welatê xwe bin. Koçberî ne hel e. Rev ne hel e. Bajarê alemê çawa nabê bajarê me û dayika alemê çawa nabê dayika me, îro jî banga me ji hemû kesan re heye, bi taybet ciwan. Kanibin bersivê bi mayîna xwe, bi girêdana xwe, bi cih warê xwe kanibin bersivê dewleta Tirkiyê a faşist bidê. Ji ber ku hedefa xwe valakirina em bên bajara ye, guhertina demografî ye. Em kanibin dîsa bi berxwedaniya xwe, bi tekoşîna xwe, bi şerê xwe çawa me dest pê kir di hundir Helebê de, di hundir taxit Helebê de, di hundir Efrînê de dest pê kê bi berxwedaniya xwe em ê kanibin dîsa bi wî awayî jî bi ser kevin. Bi yekîtiya xwe û jin bi taybet banga me ji hemû jinan re ye çi li hundir dibê çi li derve dibê xwe bi rêxistin bikê, xwe zane bikê, xwedî li xwe derkevê ge em kanibin li hember va êrişna jî biskinin û bersifê herî giran jî bidin dewleta Tirk a faşist. Belê. Birêz Dilovan gotina wenî dawî, hûn dixwazin tişkî bêjin? Gotina me dawî mirov tenê dikare bêje ku ev hêzên eleqedar yên ku kesên li beramberî vê kampê berpirsyar bila êdî bêdengiya xwe dernexînin ji ber ku ev kamp ne tenê xeteriyeke ji bo herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di heman demê de ev kamp ji bo tevahî cîhanê jî xeteriyeke ji ber ku nifşên ku di nava vê kampê de tên mezinkirin ev nifş wê di demên pêş de bibe berdewamiya hişmendiya DAIŞ'ê. Em carekê din dibêjin ku bila ew saziyên eleqedar yên yên navdewletî yên navnetewî bila li beramberî vê kampê xwedî derbikevin û bêdengiya xwe jî derbas bikin êdî. Belê. Birêz Zeynep hûn dixwazin tişkî zêde bikin di dawî de? Belê, dawiyê de ji bo ev operasyona ku hatibû destpêkirin ji xwe îro bi dawî bû. Ji bo hêzê me ku tevlî vê operasyonê bûne em serkeftin dixwazin. Ya dawiyê jî ji bo dadgehên navnetewî ji bo taybet kesê ku eleqedarî mafê mirova qaşo xwe nîşan didin. Her kes bi erkê xwe re be ji ber ku DAIŞ eger em wek hêzên Sûriya Demokratîk wek Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê em pêşiya DAIŞ negirin wê bibe xeteriyekî cîhanî. Yanê lazim her kes li gorî vê rastiyê tev bigere, her kes erkê xwe bi cih bîne û li gorî ku rewş çawa dixwaze li pêşê vê xeteriyê bê girtin, her kes li xwedî li welatiyên xwe derkeve û derbasî welatê xwe bike û li gorî wê tev bigere. Bes e yanî êdî bêdengî heyanî kîngê nabe çareserî yan jî nebihîstina hinek rojev hinek pirsgirêkên heyî de xeteriyên heyî li ser jiyanê û li ser cîhanê bi giştî her kes bi erkê xwe re be wekî ku Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi pêşengtiya hêzê me heyî qesede hêza ewlekariya hundirî her wiha YPJ bi pêşengtiya jin her kes bi erkê xwe ku çawa ku ev erkê xwe mirovî pêtînin bi cih tînin û li pêşiya xeteriyên ku li ser civakan bi giştî rû bi rû ne pêşiya wê digirin her kes li gorî vê berpirsiyara tev bigere cuda em van dibêjin. Belê. Birêz Cîhan Heman pirs gotina wenî dawî hûn dixwazin dawî de tişkî zêde bikin? Em jî va em bên hemleyê ku bi dawî bûye hero em li milet û bi taybet miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em gî pîroz dikin û dîsa em dibên em şehîda tînin bîrê xwe bi ti carî em bîr nakin bejnê xwe li hember hemû em ditewînin û em dibên serkeftin wê me bê serkeftin ji bo hemî Însanî gihir û di hundir vê şoreşê de, di hundir Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji qiçkê heft salî heta mirovî heftê heştê salî em giya silav dikin û em çi li ser erkê me ye gerek em rabin û em bikin kesik ji me re nake. Hiro tu bi xwe xwedî li xwe derkevê, li welatê xwe derkevê, li ax û cih û warê xwe derkevê wê tabî serkeftin wê me bê ji ber ku pir welata jî kiriye û mînak pir in di dewletê di alemê de. Em jî li ser xeta demokrasiyê, li ser xeta wekheviyê, li ser xeta edaletê wê tabî serkeftin wê tevgera me bê û ji xebatê me re bê. Belê. Cîhan Hisên, Berpirsiyara Komîteya Têkiliyên Diplomasî a TEV-DEM'ê, em spasiya te dikin. Em jî spas dikin û vê derfeta da me bi rastî. Spas xweş. Dilovan Asmîn, Rojnamevan, em spasiya te dikin. Zeyneb Efrîn, Fermandara Hêzên Parastina Civakî, HPC, em spasiya te dikin. Spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Her şad bin, şev baş.